Merheba ji we re xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind. Ez îro dixwazim ji we re behsa bîranînekî xwe bikim dîsa. Berî çend salekî mêvanekî min hebû li wê dera Almanya Dortmundê ji van dewletê der û dora dewletekî hatibû. Ji me re ewî bîranînekî xwe got. Îja digo beriya salê 80 li Filistîn em çepên Kurda di kampê Filistîniyan da bi Ereba re me çû li hember İsrail şer dikir. Paştê bîra min jî ew salana ku sosyalîst û komünîstê Kurda diçûn kêleka El Fetha Yaser Arafat bi wan re li hember İsrail şer dikirin. Me Kurda dixwest em sosyalizmê li dünyayê têkin hakim, dünyayê giştî xelas bikin. Tabii me xweş bîr kiribû. Yani ê me tim dima dawîn ku em wer diçûn şer dihatin me ji wan dikuşt, wan ji me dikuşt, ku rojekî grûbekî mezin ji me êsîr girtin. Ku ji me êsîr girtin du du sê pênc were kirin grûb grûb ji hev qetandin birin ku me sê heva birin çûn huzûra kumandanekî İsrail ku çend hev eskerê İsrail ji cem me ne got sê hev stêrk ser milî bû ew ê rutbê wan ewa nizanîbû serleşkera em Tirk jê re subay dibêjin bi Tirkî navê wî yüzbaşî ye. Ku me birin nawa em hersê me kirin rêzê û mêrek jî got rûniştî ser masê demaça wî jî destê wî de destê wî ser demaça wî yê ser masê sekinî got wa li me nihêrî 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 got ji ew ê Ereb re got tu çi kesekî got ez Ereb im got demaça xwe wa bilind kir berdayê got çawa berdaye li orta eniya wî xist got ew ê Ereb ket erdê got ji eskera re got evî bibin herin got evî girtin birin çûn got li min hêrî lê Tirk nihêrî got em sê hebin yek Ereb yek Tirk yek jî ez im Kurd im got nihêrî li me nihêrî nihêrî got jê Tirk pirsî got tu çi kesekî yî got ew jî got ez Tirk im got tişt nepirsî got ew bilind kir wer demaçekî berda orta eniya wî got ew jî ket got ew ya ji hev de min herin got li min nihêrî nihêrî got tu çi kesekî got min got ez Kurd im ê got tu bi xêr hatî te xêr e got ez şaş bûm yanî ji herdê dinê pirsî got hûn çi kesekî ne gotin em ji filan qewmî ne berdayê kuşt ji min re wan nabêjî got ez heyret mam got de bêje tu bi xêr hatî de xêr tu hatî çi got min got ez hatime şer got ji bo çi got min got ji bo Filistîniya و erdê Filistîniya zevt kirî hûn wan zulmê dikin heqaretê dikin em jî hatine li hember we şer dikin. Got tu Müslümanî, tu şeriatçî, tu çî? Got min got na ez komünîst im. Ha got ya tu Müslüman ba me ê bigota Filistîn Müslüman û tu Müslümî tu ji bona birayê xwe yê dîniyê hatiye. Ê birê min got tu Müslüman jî ninî tu çima hatî? Got min got hûn zulmê dikin got law ji te re çi? Got Kurdistan kirine çend perçe? Got min kirine çar perçe. Got du perçe wî destê Ereba daye? Got min got belê. Destê Sûriye û Iraqê daye. E got kurê kerê. Got tu çima ji van wan her du perçê xwe naçî bi Ereba re şer nakî? Çima tu hatî kêleka Ereba me re şer dikî? Ji wan re got 22 dewletê Ereban û tu dewleta 23 ya çê dikî. Got hûn Kurd qe mantiqa û aqilê we tune. Got ez fikrîm Got ya wele ev rast dibêje. Heta niha ne kelîm kesî kelîmeyekî wa ji me re gotibû ne me seh kiribû. Wele ev mêrkiyanê rast dibêje ama êdî dereng e. Ku ev erdê hanê Xwedê daye me erdê me bî wextî Musa pêxember hatinê ketinê ku paşê Xiristiyana ji me stendî paşê Müslümana stendî paşê dîsa Xiristiyana stendî paşê dîsa we Kurda hatî ji me stendî Selahaddîn Eyyubî qest kirî. Ama ku ev erdê hanê heqîqeta xwe de erdê me ye yani erdê mew'ûz dibêje ra mew'ûd Xwedê wa'd kirî ji me re û em hatine ketine erdê xwe ku yani eger erdê Ereba be jî Ereba erdê we ji we stendî em jî erdê Ereba ji Ereba distînin niha çi bi we ketiye. Ku min got tu rast dibêjî herhalde em Kurd şaştiyê dikin. E got baş e çaxa ez ê te berdim ser kampê got min got ez naçim kampê got çima? Got min got min li vir tiştek din ê fêm kir. E got lê tu çi bikî? Got min got wele tişta ez bikim tune ne. Cizdanê min nasnama min e, çi dibên jê re zarê me yê Sûrî dibîn cinsî ye. Ne cizdanê min e ne pasaporta min e tiştek min tune û ez dî naxwazim werim kampê jî lewra min fehm kir ku em Kurd ji xelkê re şer dikin, ji bo xelkê şer dikin û ez nizanim ez ê çi bikim. Ya got tu hatibû şer tu çima dî li hember me şer nekî got min got min fehm kir ez dî şer nakim. Ne diçim kampê ne şer dikim. Got tu ditirsî ya rast bi serê te ketî. Got min got na rast bi serê min ket wele natirsim ez bitirsem ez ji xwe nedatim şer yanî. Ez hatim û we re şer kir. Te du hev jî kuşt. Te ji min pirsî min got ez kurd im te dikavî yek berda min min jî bikuşta. Yanî ez natirsim lê rêya me kurda şaş e. Min viya fehm kir. E got baş wextê te fehm kiriye got ji eskerekî re got gazî filan kesê kim bira were got ez wer min dan rûniştandinê li biderê. Got merivekî hat got wê qomandanê ji wî merivê re got ev camêrê hanê misafirê me ye. Ev ya bibin herin cikî têkin xew xwarin ve xwarina û bidinê hinekî jî pere têxin cêba wî îhtacî û çi heye bibînin jê re pasaportekî çêkin mişîn Ewropayê. Wele ez heft roja mam li wê derê me birin otêlekî me birin restaurantekî ku me li wê derê dixwar vedixwar ku pere jî dan min û ku ji min re pasaporteka Îsraîlî jî çêkirin û min kirin teyarê berê min dan Ewropayê ku heva tam 20 sal e wextî cem min yanî mala me digo ku eva 20 sal e ez êdî vê mesela ji xelkê re dibêjim di warê kulturî de hin tişt mişt da dinivîsînim ez dixwazim kurd meselê fehm bikin. Na gelekî mislimanê me yê ehmeq hene wextê ez vêya dibêjim ji min re dibên tu ji Yahûdiya hez kî tu hevalê Yahûdî ye tu dijî mislimanê naxêr yanî ez misliman im ez însanek şerîatxwaz im Müslümanê bawermend birayê min in ema yê ku ne tecawuzê heqê me bikin, ne wanê ku min ji xwe re kole hesab dikin. Müslümanê çi ji xwe re dixwaze wî ji min re ji bixwaze, birayê min in ser serê min, ser çavê min. Şerê Îsraîl û Filîstîn şerê şerîetî, îslamî û yahûdîtî nin, şerê erd, erd, şerê cografîk in. Ereb divên ji me re, Îsraîl divê ji me re bi awayekî însanî, mirovatî, cografî, cîranî tu zirara Yahûdiya Îsraîla ji me re çênebûye hetanî niha. Problekî me û wan jî çênebûye, dîsa jî problemê me tune ye. Eger di dinyayê de tenê şerê Mislimana û nemislimana be, helbet ez gereka mislimana cihê xwe dikim, lê hember nemislimana şer dikim. Ama di dinyayê de şerekî wisa tune, şerê cografîk e. Em dinêrin Tirkiye û Îran tam 1000 sal e dişminê hev bûne, ser mesela Kerkûkê her du bûn yek, gotin bira Kerkûk nekeve destê Kurda, Tirkiye girta Îranê ji Îranê re me. Sûriyeyê wa dîsa şer heye, şerê mislimantî nine, rêxistinê mislimana, DAIŞ û nizam El Sünne û Boko Haram û niza çim xwe bi xwe li hevdu dixin yanî kîjan Misliman e? DAIŞ û Heşdê Şabî li hevdu dixin kîjan Misliman e kîjan ne Misliman e? Vê minasibetê ciwanên me yê Kurdên meselê baş nizanin fêm nakin ez dixwazim ku meselê baş fêm bikin di dinyayê de halê hazir şerê dîn tune şerê coğrafyayê heye gerek Kurd jî li coğrafya xwe xwedî derkevin eger şer dikin ji bona coğrafya xwe şer bikin tabî bîr û baweriya min Bi taybet jî li Tirkiyeyê naxwazim şerê çekdarî hebe, kuştin û qetlîam û bombe û şîdet tune bin. Bi awayekî siyasî, bi awayekî legal, bi awayekî yasayî Kurd çi dixwazin ew ê ji dewletê bixwazin ama pêşî ji xwe re bixwazin. Neçin ji ereba re dewleta 23 çênekin û bi xwe jî nebin xweyê statûyê. Bimînin xêr û xweşiyê de.